Kafirên hor bi hev re dikujin Ezîzê mevdor. Van pîsê şelçî we gurê birçî îro li her cî tê me bi qorqor. Van pîsê şelçî we gurê birçî îro li her cî tê me bi qorqor. Va îro jî em xortê wekî hey tewfîqê xweş bey kuştin hovên tor tewfîqê ciwan ji bonê Qur'an dixebitî jan qebûl nekir zor tewfîqê ciwan ji bonê Qur'an dixebitî jan qebûl nekir zor. Şeyh Tewfîq bavê wî melle bû. Îca zarotî de wî dabû ber Quranê, Quran xwendibû. Îca aşiqê Quranê bû. Yanî însanekî xweysî wî ji Quranê hez bikira belkî tune bû. Îca piştî eqwa ji Quranê hez dikir, zemanê di gundê mena de özellikle dersa zaroka camiya dest pê kir, di pêşî di wê dersê de yanî dersa gedeka dida. Camî li cem me tune bû, li bîrê camî hebû. Me lê bîrê êvarek ne hazir ba, li vê de ji vê derê diçû li bîrê dersa zaroka wî şexsê xwe dida û car dihat şivaniya xwe dikir. Yanî şivan bû. Pir însanekî mezlûm bû, mitewazî bû, feqîr bû. Yanî însanekî mere çi bêje belkî îro însanê wernî nadir yanî tê dîtin di nav toplumê de. Û aşiqê Îslamê bû. Yanî Îslamê pir hez dikir. Ji nimêja xwe bibê, tu ji rojiya xwe bibê, tu ji taet û îbadetê xwe bibê. Rojiyê sunnet înan bik, rojiyê sunnet ser re derbas nedibû. Yanî ew ehlaqê wî li ser Îslamê bû, ew terbiye jî ji rehmetiyê bavê xwe girtibû. Yanî em bibên mesela ji me ev tişta girtibû na. Bavê wî melle bû, ev ehlaq ji zarotî de ji bavê xwe girtibû û însankê û li ku mesela siqintiyakî misilmana heba dixwest li cem bi, şehîdkî mevala çê biba, diçû tedestina şehadeta wan. Yanî li bilge li ku toplantîkî hevala hebane melakî bihata subhetkî bikira û di subheta wan de bû. Eqwa însanekî feqîr bû, eqwa însanekî aşiqê Îslamê bû, eqwa însanekî aşiqê Quranê bû. Yanî ji Quranê hez dikir. Û wela kafira artik demek jê rehesiz bûn, ji vî exlaqê wî, ji vî dûrima wî rehesiz bûn. Zarok bû yanî ne însankî tu bibêje ez wî însanî herim bikujim, pê heyfkê rak ne însankî were bû jî. Ji wî ehlaqê wî, ji wî edeb û terbiya wî aciz bûn, rehesiz bûn. Dema firset dîn bi şeva di nav terş de şivan bû, di nav terş de berra wî dan û şehîd kirin. Û wela Xwedê Teala me ji xêr e bereketa xwîna wan mehrûm neke. Xwedê Teala aîla wî û temamê misilmanan li ser dawa wî bide meşandin û me ji xêr û bereketa xwîna wan mehrûm neke. 94 bû, bi şev di nav derş de bû. Nobeçiyê wî hebû, nobeçiyê heta saet 12 a birê wî yê ji wî meztir bû. Nobeta wan girtibû û nobeçî dibê ez zêde şil bûm, artik şilî bû, pûk bû. Dibê min got wey zaten şilî ye artik vê saetê şûn de dibê ram û terk kirin hatin dê me ew ji mêrika hazir bûne. Wî ya çek terk kirî û tên ser serê wan disekine. Ê şehîd derbkî bera wî dabû. Hevalê wî yek birînî bû li cem Hadî du heb bera wî dabûn. Hadî textîra îlahî Xwedê Teala nekir nesîb nebû şehîd Tewfîq bi wê derba tenê bera serê wî dabûn eyn bera. Ez wî xwancika wî dabûm û welo wî şehîd kirin. Em bi qerej dabîn zatin serê sibê xeber hat. Pişa em rabûn hatin em hatin zatin şehîd bûye. Ez û Şefî Tevfîk hevalê hev bûn. Em hev re mezin bûn. Me hev re şivantî dikir. Em hev re digeriyan. Yanî bisilman bûn, nimiya xwe dikir. Bi şev li çolê em şivan bûn. Bi şev taeta xwe dikir. Li serê sibê radibûn nimiya xwe dikir. Qur'ana xwe dixwend. Em tevde diçû. Vira bîrê dersa geleka dida min. Him meletiya wî hebû û him şivantiya xwe dikir û gêncik yanî temîz bû, gêncik baş bû. Ji derve û him ji hundir re. Yanî exlaqê wî xweş bû. Yanî milet genilge çewrê jê hez dikir. Bo dawa Xwedê yanî fayde pir micadele dida, dixwest yanî fayda wî bigê bisilmana, bigê çû dersa geleka dida. Vira diçû bîrê. Bîrê camiyê de dersa geleka dida. Qarşî birê xwe na, qarşî em em birar jî wî û em jî gîhanî ji me re yanî exlaqa wî pir xweş bû. Yek şehîd bû ew cihekî wa spî dike. Wek torbe çî li erdê. Ev ya li wiran kevirin wira ew wira. Şehîd Tewfîq çaxek ew bû emrê wî 14 15 salî bû çibûn. Ew exlaqê wî xweş bû. Ew nimya xwe dikir, Qur'ana xwe dixwend. Ê qay demek demek dijmin jê jê aciz bûn. Hatin bi şev şehîd kirin û em jê razî bû, bisilman bû, taeta xwe dikir, nimya xwe, roja xwe, Qur'ana xwe dixwend. Yanî em jê pir razî bû. Xelk jê ne razî bû. Xelk jê ne razî bû, xelkê got ku em bikujin vayeka. Em were rawe kuştin.